Binerin heja. Çawa ku hûn jî dizanin mîtolojiya Misrê jî mîtolojiyekî gelekî zengîn e û di vê vîdeoyê de em ê hinekî behsa wesf wan jî em bibêjin çêbariyên vê mîtolojiyê bikin û hinekî wesfên vê mîtolojiyê rabir bikin. Mîtolojiya Misrê ji mîtolojiyên netewên din bi xetên stûrîn cihêrengiyekî nîşan dide û ne pêkan e ku meriv bi nêrînekî mantiqî ya îroyîn vê mîtolojiyê fam bike. Li wê derê hemû tişt bi sembolan hatine derbirin. Lewre bingeha vê mîtolojiyê ne pê hatîne. Ramanên felsefeyî ne ku xwe li pişt wan pêhatiyan veşartine. Misriyên berê gelekî ji efsûn û efsûnbazan bawer dikirin. Li gor baweriya wan efsûn pêhatiyên xwezayî bûn û di mîtolojiya wan de efsûnê ciyê xwe girtibû. Li gor mîtolojiya Misrê çavê Horus ji aliyê mamê wî ve di dema şer de hatibû korkirin. Tot hê damezranerê zanist û tibê perçeyan dide hev û çavê wî carekî din baş dike. Lê perçeyekî wî a biçûk kem dimîne û ew jî ji aliyê tothî ve bi efsûnê tê çekirin. Piştre ev çavê Horusî wekî sembola dûrbînî, destnedana laşî û zayendeyetiya bêdavî li ser keştî, seyare û wazoyan bi armanca ku dêwan ji nezerê biparêze hatiye nexşandin. Li Misrê Kral Firavûn xwedayek e û dikare bi xwedayên din yên xwemalî re hevaltiye bike. Li gor mîtolojiyê Firavûnên Misrê zilimkar, zordest û şervan in û rehma wan jî qet tune. Berî zayînê Anemoisê çaran ku li ser text bû ji bo ku baweriya yekxwedayî parastiye ji aliyê rahîbên Amenî ve hatiye kuştin. Kanûnên îlahî yên Misrê sereqet û naguhêr in. Xwedayê Ra ku xwedayê rojê ye wekî xwedayê herî rasêr tê hebandin. Lê dema ku em li dewra arkayîk ya Misrê mêze dikin, em dibînin ku li warên Cuda xwedayên Cuda girîng hatine dîtin. Li Heliopolisê Ra, li Memfîsê Pat û li Busûrisê jî Osiris wekî xwedayên girîng hatine pêşirandin. Ji bo Misriyan tu carê mirin tune. Bi awayekî berdewamî ji Osirisê nîvmirinê, derbasbûna Horûsê nîvjiyanê û ji wir jî carekî din derbasbûna Osirisê heye. Ji ber vê yekê jî piştîmirinê Misriyan kral xwedayên xwe mumya kirine û wekî zindiyan hemû pêdiviyên wan yên xwarin û vexwarinê di gorê wan de bi cih kirine.